Şimdi bir başka mağduriyetin temsilcisi, mağduriyetin temsilcisi Diba Keskin bize Demokratik Cumhuriyet dindar kadına ne vaat ediyor? Bunu anlatacak. Buyurun. Şimdi o kadar etkilendik ki Demokratik Cumhuriyet'e size nasılsın demeyi, beraber yürümeyi teklif ediyor bence. Ben öyle anlıyorum. Demokratik Cumhuriyet insan değerlerinde gerçekten yürümeyi öneriyor. Önermesi bu, isteği bu, amacı bu. Ben de önce Türkçe selamlayayım, sonra anneme merhaba diyeyim. Hepiniz hoş geldiniz. Hakikaten 2 gündür hep beraber ortak tartışmalarda geçmişi hatırlıyoruz, geleceğe bir kendimizce yol çizmeye çalışıyoruz. Bu çalışmada emeği olan değerli arkadaşlar ve gerçekten 2 gündür sıkıntımızı çeken, ekmeği, suyu, mikrofonu taşıyıp götürüp getiren değerli emektar arkadaşlar. Önce hepinize teşekkür ediyorum. Böyle bir konferansta sözümü söyleme hakkını, yetkisini bana veren değerli arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Bundan sonrası Kürtçe. Ben bir metin yazdım ama muhtemelen bağlı kalmayacağım. Anlayan anlayacak, okuyan da devam edecek. Teşekkür ediyorum. Dayık nohun xeyr hattın. Eva duroje, eva duroje ve guhçik bergoye xwe bir anî ve tu tişte ji me fehm nekir ve hene cara bedena me nihêrî ve hene cara hevala guhdar kir. Sedî heştê vê salonê ez bawerim Kurd e, lê mixabin sedî heştê wî jî eva duroje bi Tirkî guhdar dike. Çi fêm kir, çi fêm nekir. We çi kire kîsikê xwe, tûrîkê xwe hûn ji xwe re biherin. Wek çi nexse kîsikê xwe jî hûn ê paşê bişopînin, YouTube'ê de guhdar kin an jî bixwînin. Komara Demokratîk ji me re çi we'dê dike, ji me re çi dixwaze? Sernavê mijara me ev e dayiknê ezîz, lê belê pêşiya wî sedsala derbasbûyî de me çi jiyan kir? Sedsala derbasbûyî de wala me tu tişte jiyan nekir. Şûna min hûn werin xeber din, hûn ê gelek, gelek tiştê dijwar bêjin, wê kela me tijî girî be, em ê bi hestiyarî pêşiya xwe binhêrin, lê belê em neçarin jî hine tişta pênase bikin. Mijara min jina oldar bawermend vî sedsalî de çi jiyan kir? Pêşiya her tiştî gere mirov tiştekî esasiya xwe de bêje. Dema komar li Tirkiye de hate îlankirin, eşkerekirin, gelek mafê ku dema Osmaniye de tune bû da jina. Mesela ew jin bi nasname xwe, bi navê xwe, bû xwedî xwe hate pênasekirin, komarê de ciyê xwe girt. Mesela mîras hilda, mesela çû dengê xwe, reyê xwe avêt, bû hilbijêr û bû kesekî hilbijartî. Vana hemî tiştê girîng in, mirov nikare vana piştçav bike. Lê belê tiştekî ha heye, komara sedsala, komara yekemîn qeyd û bendekî wiha çêkir. Got, ez ê gorî layiqliqê tev bigerim, siyaseta xwe, jiyana xwe ya komarê, civakê ez ê gorî wî, gorî esasê layiqliqê birêve biherim. Baş e, navê xwe xweş e, pişika me jî hat. Lê belê layiqlika ku komarê got ez ê di rêzika xwe de cih bidim, nekete jiyana oldara, taybetî jinê oldar. Jin bi viya hate reşkirin, pişt perdê kirin. Müslümana got heram e guneh e pişt perdê kir, Sofiyê me, terîqet û cemaetê me got heram e guneh e jin pişt perdê kirin. Layikê me jî makbul vatandaş değildir, cahildir, gericidir pişt perdê kirin. Du warî da jî, her du warî da jî jin hate pişt perde kirin. Hewceye em viya xweş bizanbin. Erê komarê gelek tişt da jina. Hiç tu kes nikare viya red bike, inkar bike. Lê belê ew jinê, Ew jinê gor û qeyd û bend û rê û rêzikê xwe maf da wana. Yê ku ew jina dibê bira elewî be, dibê bira şafîî be, dibê bira sunnî be, dibê bira ermen be, dibê bira îsevî be, dibê bira cihû be, bawermendiya xwe di gorî baweriya xwe jiyana wî tune bû. Bê bêguman eva bê şik û şuphe ye gere mirov ya qebûl ke. Ew baweriya xwe, rê û rêzikê bawermendiya xwe aydî ancax qefesa di mala xwe de jiyankirina wî de derfet hebû. Lê belê di derva de tirkî dibêjin kamusal alan. Di civakê de rê û rêzika gorî bawermendiya wî ew maf nedane wê jinkê. Dema ku ew maf neda wê jinê, ew jina ku tarîqat û cemat û şêx û melayê me gotin guneh e, herem e, ji civakê û ji siyasetê, ji jiyanê hate derxistin, bi cehaletê, bi paşvemayî, bi gêrîcî nizam çi çi, bi van gotina jî ya lê komarê de dîsa ji civakê hate dûrxistin, dîsa ji jiyanê, dîsa ji siyasetê, dîsa civakiya xwe ya hebûnekî xwe yê bi reng û dengê xwe Mixabin, mixabin nehate qebûlkirin, dîsa dûr hate xistin. Em hemî jî zanin di jiyanê de, cîhanê de dibistana yekî malbat e, mamosteyê yekemîn jî hûn dayîk in. Heger dayîk, heger dayîk bi destê hişmendiya mêr, bi destê dewletê, bi destê terîqetê, cemaetê, Bi zanetî cahil, nezan were xistin, gelo ew zarokê wê destê wê dayîkê de mezin bûn, wê bi çi awayî xwe têbigihîne vê cîhanê, vê jiyanê, felsefê, perwerdê, em bêjin civaknasiyê, xwendinê, jiyanê wê bi çi awa fêm bike? Eva eva ji bo me oldar a, taybetî jî ji bo jinê oldar pirsekî pir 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 mezin e. Bavo dînê me jî li me xist, komara me jî li me xist. Viya gere hewce ye em mora xwe li binî vê gotinê bixin. Hem li dîn li me xist, hem dîn li me xist bi ser navê dîn Şêx û mela mezinê me qaşo zanayê me bi hişmendiya nêrane, bi hişmendiya mêrane em tistin pişt perde, hem komara me hat, nûjeniya me hat, em dîsa bi nezanî, bi cahil, bi xirab dîsa em mal de hatin hiştin. Em dikarin ser viya pir kûr û dirêj xiberdin. A rastî nivîsa min jî wisa ye. Lê belê min gava dî Milet guhdar kir, min got hewce nîne, ji xwe her kes derfet heye, hewce nîne ez disa dîrokê de bikevim. Ez dixwazim tiştekî bêjim. Heger îro em li bendê ne, em li bendê ne Komara Demokratîk tiştekî bide min, qesem navê Xwedê ez ji we re bêjim jin û heger hûn pêsîrê Komara Demokratîk jî negirin, wê hevalên nav, mêrên nav Komara Demokratîk wê dîsa eynî Sedsala dawiyê çi hate serê me kêm hindik wê dîsa bînin serê me. Sedem wî jî ez min bira mêr zehftir destê xwe dixim. Çunkî sedem wî jî civak, civaknasî, jiyan êdî mixabin, mixabin, bixabin bûye taybetî jî Îdeolojî, bîrdozî, bawerî bûne amûrê desthilatdariyê. Ji ber ku bûye amûrê desthilatdariyê, heger tu jê fêm nekî wê jiyana ku tu jê fêm nekî, tu nikarî bivî kirdeyê wê jiyanê yanî ozne. Heger tu dixwazî bibî kirdeyê wê jiyanê gere tu wê bîrdoziyê, wê baweriyê, wê pergalê fem bikî. Fêmkirin tune be, ma van mirova jî van mêra jî çûn neçûn cinetê nehatin Xuda ew rihê wan paxij neke ji desthilatdariyê. Wê dîsa eynî mêrê hevalê me ne, Birayê me ne, kêleka me ne. Wê dîsa, wê dîsa pey desthilatdariyê bikevin, wê werin van salona, wê gotinê pir pir xweş me re bêjin, wê hişê me tevê hev bikin, wê dîsa desthilatdarî, rêveberî, civak, felsefe, huner, sanat, çapemenî, dîtbarî û teolojî wê bikeve destê wan. Sedem wê jî dayikê min ê hêja ezîz. Gere hon vê pêrgalê bizanbin ev pergal de heqê te çi ye. Heger tu nizanbî bi Xwedê Xwedê apê min rehetî nade te. Wê dişte bistîne. Tu gere viya bizanbî. Dema dema guherandina civakekî de em dibêjin komara demokratîk wê gelek tişta ji me re bîne. Dema em dixwînin, dema em lêkolîn dikin, dema em pey diçin gelek tişt hene. Di vir de gelek tişt hene. Lê belê de heger em jin, taybetî jin, heger helbet mêrê demokrat, hiş zelal, dilxweş re jî dibêjim, însanê qenc re hemiya dibêjim. Heger em rûpelê vî vanekin, venekin, lê nenhêrên ka ji me re çi dibêje, ka civakê re çi dibêje, pergala dinyayê ya herî qenc be jî, ya herî paxiş be jî, li ser wî pergalê ji ser vê gotinê dinyayê de tu gotinê xweş tune be jî, dema em vê gotinê bi xwe nebêzin, bi xwe xitim nekin, bi xwe hişê xwe de ci nekin, bi xwe ji bo wî xebat û lez nekin, ev ê dîsa ji destê me here. Ji ber vê jî, ji ber vî jî ez hevalê jin ciwan re jî dibêjim, min hejmart gelek kes vira ne. Hevalê ciwan re jî dibêjim, dayika re jî dibêjim, erê Komara Demokratîk ji me re dibêje tu wek mêr kirdeyê vê cîvakekî. Tu yê ola xwe, baweriya xwe, jiyana xwe wek xwe bijî. Tu yê pey hişê mêra neçî. Tu yê wek daxwaza xwe herî. Tu yê wey daxwaziya mêra libasê xwe li xwe nekî. Tu yê bîryara xwe, jiyana xwe de bîryara xwe tu yê bi xwe bidî. Di her wadî de, di her qadî de wê tu yê xwedî gotina xwe bî, tu yê herî, tu kes, tu hêz nikare pêşiya te bisekine. Vana hemî gotinê pîroz in xweş in. Lê begelê eger em viya nizanbin, em ji bo vî xwe neyişînin, Xwedê kese nay nade destê me. Eva eva mînaka komara me ya sedsalî mînaka herî xweş e. Dema ku derketiye çi hêvî daye gelê xwe, civaka xwe, de îro em çi êş û azarê wî diaxivin, dibêjin û aciziya ku em ser bedena xwe, ser rihê xwe, ser baweriya xwe dijîn îro bi hev re parve dikin. Tu jin, tu jin. Bi gotinê şêx û mela, bi gotinê mêra baweriya xwe bira nejî. Her kes wek zanebûna xwe, wek dilê xwe baweriya xwe bijî, libasê te, kincê te, sergirtina te, servekirina te, rê û rêzika jiyana te tu bi xwe biryar bide. Hêviya ne şêx û mela, tarîqat û cemaet e, ne jî îdeolog e, îdeologa gere em nehêlin. Ji bo vî jî, ji bo vî jî mamoste pir maye? Çok var mı? Merov dema lê dinhire ditirse hocam ben hiç senden böyle korkmamıştım ya. Sedem vî jî ar sedem vî jî rol û misyona jinê dema ku civakê de dînamoya guherandinê be hewceye em bixwînin dayika min. Ne bi slogana Ne bi gotina kur û keça hewce ye em bixwînin, pey bikevin. Ew baweriya ku dest pê kiribû, ku Hatîce destê Hezretê Muhammed girtibû derbasî vira kiribû, ku Fatima û Eyşe, Ummî Seleme pê re bûn, Dema paşê Muhammed derkete jorê, Xwedê Hezretê Omer û Osman jin ortalixê rakirin. Çima rakirin? Çimkî desthilatdarî hat. Dema desthilatdarî hat, jin ji ortê rabû. Şer, qadê şera de, qadê hebûnê de, alîkariyê de, dema pêxembera de gav bi ew jina gav bi gav bi pêxember re, sehabiya re şer kir, dema text hat, Jin hatin binçavkirin. Eva di şerê komarê de, şerê yekemîn li Tirkiyeyê de jî wisa bû, eva hemî dinyayê de jî wisa bû. Dema şer be, qad be, derd be, bela be, tekoşîn be, jinê her tim rol û mîsyona ku ketiye ser xwe pêk anîbîye. Di şerê me de jî wisa ye, Rol û mîsyona ku ketiye ser wê dibe qada şer, dibe qada siyaset, dibe qada bîrdozî, dibe qada civakî. Di her warî de rol û mîsyona xwe jina leyîstiye, lê demê wexta text hat, wextê desthilatdarî hat, wextê qoltix parve bûn, Xwedê mêr derya vedikin, jin derdixin, derya bi heft kilîta jî girê didin, sev ku jin neyên ser wan qoltuxa da rûnenên. Sedemê vî jî dest mêra tema vê desthilatdariyê hildaye, zane desthilatdarî çi dide wî, mixabin em jin hê di qadê şer de ne, têkoşînê de ne, xebata ne de. Sedem vî jî ez nabêjim Komara Demokratîk wê viya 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 bide min. Komara Demokratîk dibêje tu yê bigihîje vî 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 heqê xwe. Tu yê bigihîjî viya. Ferqa te û mêra tune. Lê belê ez jî dibêjim rast e wisa dibêje, lê belê eger em jin pey heqê xwe, mafê xwe, hebûna xwe, xebûna xwe, têkoşîna xwe, keda xwe, emega xwe dernekevin, em ê îmkan heye ku dîsa hêdî hêdî ew destkeftiyê ku bi vê komarê re dikeve destê me, wê dîsa ji me bistînin. Sedem vî jî ez pêşiyê ji ne re dibêjim, rawestan tune, xebat e, tekoşîn e û xwendin e. Bê xwendin, lewra hûn jî zanin zanebûn hêz e. Bê xwendin, bê xwendin tu tişt naçe serî, hewce ye em bixwînin, xwedî mafê xwe dernekevin. Ew mafê ku me bi hezar şehîda dest xistiye, ew mafê bi hezar hevalê me girtî hevalê jin girtîgeha de cih girtine, ew mafê ku dayikê me bi rojan, salan derê girtîgeha de, derva de, bin copê polîsan de, êşa de kişandine, ew mafê ku ketiye destê civaka me, di jên û mêr ber yekhevî, wekhevî qezenc kiriye, bila tenê destê mêra de nemîne, ji bo wî jî hewceye jin, xwendin, zanebûn, îrada xwe qet dest bernedin, bi Xwedê ne îslamiyet, ne xiristiyanî, ne yahûdî, ne komara yekî, yekemîn, ev navê jinê wek navê mêrê wisa Mihkem bi cih nekiriye, eger vê demê de jî lewra hemî bi hişmendiya mêrê hatiye avakirin, hemî bi hişmendiya mêrê cihê xwe girtiye. Dema wisa nebe eva Komara Demokratîk jî bi ked û emeg û daxwaz û vîna me xwedîderketin çê nebe, ew ê jî dîsa here we bi rêzdarî silav dikim. Bimînin xweşiyê de.